لناوندا پارتیا یەکیتیا دموکراتیک یال سەرێکانیە ئاهەنگێک ببوونەیە سێزدەمین ساڵڤەگەرە دامەزراندنە پارتیا یەکیتیا دموکراتیک هات لدارخستن. دکتۆر جوان مستەفا بەردەفکێ فەرمییە پارتیێ بێتر لەسەر ئاخوی. ئیرۆ بیستێمها نەهایی ساڵڤەگەرە دامەزراندنە پارتیا یەکیتیا دموکرات پێدێ پارتیا گۆ 2030 هات دامەزراندن داینی ڕۆژێدا وەک کەمنەشۆپێکی هەر ساڵ ئەv ئاگای هەنگتێن دارخستن هەنگێدا ئەم وەک گەل دژەڤینن هەمی پارتیên سیاسی و دباژێردا دمینن ئەموار داوا دکن ئیرۆ بڕاستی پارتی هەیی دباژێدا هەمی هاتن داوتکردن و هەمی حازرژی بوونە هەمی سەزیên خۆسیرە دموکراتیک تێدا حازر بوونە ملەتên civaka sivîl tevde têda hazir bûne wek pîrozbahiyekê ji bonî gelê me gelê bajarê Serêkaniyê de pîrozbahiyekê didin vê partiyê niha divê ahengê de gotinên partiyekî de demokrat hebûş he gotinên tevgera civaka demokratîk û saziyên malbatê şehîd hebû û hemî partiyên got di bajêr de jiyan dikin di vê salvegerê de em çawa me heya îro gel berv azatiyî ve biriye me gel di Rojavayê Kurdistanê de parastiye em cadî soz didin ji gelê xwe re em ê heyanî imkaribin heyanî deqeyên talî ji jiyana xwe em ê têxin xizmeta vî gerî de em ê berv azatiyî ve. Li vê ahengê hemû saziyên û partiyên û pêkhatiyên bajêr lê hazir bûn lê çi nerîna wan li ser vê rojê. Hamî İdrîs İso hunerê Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurd Sûriye Partiya roj roja damezrandina sêzdemîn a Partiya PYD bû em vê rojê li wan pîroz dikin û em serkeftinê ji wan dixwazin xebata wan de براستی پارتیا PYD rolek wê hebû heyeta siyasî a Kurdî û wek partiyek Sûrî jî dondurê Rojavayê Kurdistanê Sûrî de hebû ji wexta damezrandina wê heta roja îro û rolek wê balkê jî hebû di dema şoreşa Sûrî de. Mahmud Cemîl parêzer û girtiyekî siyasî kevin ser bixwe me ez. Rastî ev aheng wek bûyerekê wek bûneyek niştimanî em pê kêfxweşin ji ber partiya PYD ew jî partiyek ji tevgera siyasî Kurdiyê rolek wê sereke heye di Rojavayê Kurdistanê de em hêvîdarin vê ev hêza wê ev alîgirê wê ew jî bibin alîkar di yekîtiya rêza Kurdî de di yekîtiya helwesta Kurdî de em karibin hevdû qebûl bikin ji ber ev qûnaxek nazik û dijwar derfetek dîrokî ji me re hatiye em vê derfetê bikar neynin rastî belkî 100 salê din jî ev derfet ji me re dîsane ye. Ji ber vê jî ev nakokiyê îro di nav tevgera Kurdî de hene bi her du beşê xwe wek Encumena Niştimanî Kurdî wek tev demê em hêvîdarin bigihên çareseriyekê bi hev re hevdû tune nekin hevdû qebûl bikin ji ber em bixwazin nexwazin îro tevgera Kurdî ev her du beşê sereke evin. Hêviyê wan ew e ku hemû nakokiyên navbera wan rabe û yekîtî çê bibe. Şêrîn Numan, Wan FM, Serêkaniyê.